Sorî kevî berfa çiya Emanosê li bejna bejna Zagros giya. Ji bo 8 Adarê roja jinên kedkarê cîhanê di serî de ji bo mîmarê azadiyê, ji bo pêşengê avakirina kesayetekî sosyalîst, ji bo rêberê azadî û demokrasî û aşitiyê li Serok Apo em pîroz dikin. Û em dibêjin bi siya fikr û felsefê Serok Apo 8 Adarê gihîşte lûtkeyekî kî bikaribe ne tenê ji bo jinên Kurd, ji bo jinên cîhanê û ji bo jinên hemî gerdûnê jî bibe wesîleyekî ku ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê û ji bo aşitiyê dengê wan bigihîje her derê. Niha ji bo YPJ, bûyîna YPJ gerek em vê ji bîr nekin. YPJ ger niha bûye an jî di roja îro de bûye YPJ, ev mîraseyê ked û êmekê seroketî ye, serokê gelê Kurd û heman demê berhemê jinên tekuşer, jinên berxwedêr yê ku ji berî Roza Luksembûrg de dest pê kir, heman demê de jinên Kurd yê ku di dîrokê de bûne nav û deng û di rojê me yê îro de hevalên jin yê ku di çepera de berxwedan yê wekî Evestayan, wekî Arînan, heman demên wekî Stêrk, wekî Denîzan YPJ bi va hevalna, bi va hebûn gihand xwe gihande vê astê. Ji bo wê jî ji bo em bikaribin bibin xwebûn wekî YPJ gerek xwedî li mîraseyê va hevala derbikeve û ji xwe derketiye kî îro YPJ ne tenî wekî hêzekî kî îşte bikaribe parastina jinê Kurd bike. Niha li seranserî cîhanê jî parastin ya de jî êrîşekî bi çi awayî were çêkirin YPJ wekî hebûnekî wekî xwebûnekî dikare ji hemû êrîşa re bibe bersîv. Ji bo bûyîna xwebûn helbete li hemberî sîstema modernîteya kapîtalîst şerkirin tiştekî ne hêsan e. Projeyê ku seroketî daniye, projeyê ku rêbertî daniye, projeyê netewa demokratîk yê ku lingê wê yê esasî azadkirina jin û azadkirina civakê ye. Ancak em bi wê bi wê projeyê bikaribin jin wekî xwebûn an jî YPJ wekî xwebûn bigihîjine xwebûna xwe kî ji sîstemê modernîteya kapîtalîst an jî ji zihniyetê ku sîstemê ferz kiriye li ser civakê bi taybet li ser jin bi vê bi vê fikr û felsefê seroketî mirov dikare wekî xwebûn an jî wekî YPJ gihandina xwebûnekî kî bikaribe hebûna heyî, ked û êmekê ku çêbûyî, fedekariyên mezin yê ku hevalên di çepera de şer kirin, hevalên ku canê xwe feda dan kî ev YPJ bigihîje asta jûrê, hevalên ku xwîna xwe rijandin li ser vê axê kî dilûp dilûp ji xwîna wê hevalan xwedî derketina wan ew ê YPJ bikaribe bibe xwedî xwebûnekê û xwedî hebûnekê û li ser wê mîraseyê ne tenê îro ew ê bi sala jî di rûpelên dîrokê de jî fedekariyên ku çêbûne, fedayiyên ku çêbûne, berxwedaniyên YPJ'ê ku çêbûne ew ê bide diyarkirin kî jin demê bû yê xwe dikarî bikaribe şerekî meztir jî bike, bikaribe hebûnekî saxlemtir jî biparêze û bikaribe li hemberî sîstema modernîteya modernîteya kapîtalîst jî şer bike û kî di roja îro de jî em dibînin. Mesela yê ku yek ji kesên ku hiştin hêzên DAIŞ'ê bin pê bike an jî hêzên DAIŞ'ê bên şikênandin ew jî YPJ bû. YPJ demê bû xwebûn dikarî li hemberî va zihniyeta bi berxwedaniyekî bê hempa şer bike û bi ser bikeve. Rast e seroketî dibêje astê azadbûna jin, astê azadbûna civakê ve girêdayî ye. Ev jî helbete me got jin yanî wekî ku YPJ jî wekî niha endamekî YPJ me jî hatinê me yê navê YPJ de ev ne tê wê wetê kî em bêjin îşte Me xwe ji hemî fikrên modernîteya kapîtalîst xilas kiriye, ne tê wê wetê. Lê bi riya perwerdê, ew perwerde çawa dibe? Kî rastî jî ez bizanim. Mesela serok vê jî dibêje. Serok dibêje her tim hûn aşiqê celadê xwe ne. Ger em vê mînakê bidin em dikarin bi gelek gelek nirxandina li ser bikin. Mesela celadê me wekî jin kî ye? Ger em Rastî jî bi meyzekirina îdeolojîk lê meyze bikin, celadê me yê niha ku tê diyarkirin fikrê modernîteya kapîtalîzmê yê ku bi zihniyetê zilam an jî bi zihniyetê baveksalarî ku li ser civakê tê meşandin. Ê ev dane fêmkirin, dane bûne mijarên perwerdê. Yanî heya mirov bikaribe hinek mijara de îqnabûyîn çêbike wê gelek zor û zehmetî çêbibin helbete. Ji ber seroketî ev e 40 sal e an 50 sal e hinek xala de ji bo jin gelek bû arîkar. Mesela rixmê ku ev qas di girtîgehê de ye seroketî, ev qas dîlgirtî ye wekî ku ji te em bêjin wekî fîzîkî lê fikrê seroketî yê ku her li derve û li azadiyê digere, her li derve yê ku ji bo jin bikaribe civakekî rastî jî civakekî azad kî jin bikaribe li wir îradeyê xwe bi xwe bi xwe xwe bimeşîne. Ev mirov dibîne. Mirov dibîne û mirov jî demek keda seroketî û berxwedaniya seroketiyê ku niha di zîndana Îmraliyê de dibîne, hêzê me zêdetir dibe rastî jî. Hêzê me zêdetir dibe kî em bikaribin xwe perwerde bikin bi fikrê serok kî em xwe ji vê zihniyetê xilas bikin. Helbete bi rê û rêbazê perwerdeyê em ê bikaribin xwe xilas bikin û em ê bikaribin wekî jin xwe bigihîjin, xwe bikin hebûn û bigihîjin xwebûnê de. Bi wê rêbazê mirov dikare bêje civakekî azad ew ê biafire. Ji ber êrîşên ku niha çêdibin, niha ger em em li derdorê xwe hinek dinyayê jî meyze bikin, li rewşê Sûriyê jî meyze bikin, yê ku di vê vê şerî de herî zirar dît yek jê jin bû, yek jê jinên ciwan bû. Yê ku hatin dizîn yan de jî hatin tecawizkirin, hatin firotan herî herî zêde jin bû. Ji ber dizanîn sîstemê ku li hemberî sîstemê wan derbikeve, sîstemê ku li hemberî zihniyetê zilamê ku niha dixwaze, sîstemê dewlet dixwaze li hemî dera serweriya xwe bide meşandin, tenê fikra serok e. Fikra serok yê ku pêşengtiyê wê jin niha dike. Dizanîn bi vê rêbazê belkî bikaribin îşte civakekî bitepsînin ya de jî civakekî bikaribin wê ji îrade wê dûr bixin. Lê helbete bi rê û rêbazên ku seroketî ji me re nîşan daye, bi riyên perwerdê, bi riyên rizgarkirina şexs, bi riyê paqijkirina mêjî ji sîstema zilam, ji sîstema baveksalarî em ê bikaribin civakekî azad û Heman demê de jinekî azad biafirînin kî em bikaribin civakekî azad, civakekî li gorî netewa demokratîk, civakekî li ser esasê biratiya gelan biafirînin. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girê dan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî vî. Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Li ber devê berfa çiya Amana sêlê Zagros giya Ristin efsane ya diyan Bêrîtana Ji xwe di şexsê va hevalên me yên fedayî de em ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê bigirî heta vê kêliyê di şexsê heval Denîz, Herî dawiyê heval Feraşîn, heval Arîn Mîrkan, heval Avesta gelek çalakiyên ku bi bandor ku dijmin ji hêza jina ditirsa, şerên ku ku mirovahî qebûl nake, şerê ku însaniyet qebûl nake, hevalekî ku şehîd bikeve, eger ku cenazeyê wê ji bînayetekî were avêtin, ev şerekî bêexlaqî ye, şerekî ku di hemû cîhanê de nayê qebûlkirin. Em wekî hêzên YPJ'ê em vêna Her tim em sûcdar dibînin. Pêwîst e nêzîkatiyên beramberî yê ku bêjin em mafê mirovan e, em mafê mirova diparêzin. Eger ku însanekî, kesayetekî şehîd hat xistin, pêwîst nake tu bi ciseta wê şehîdê were leyîstandin. Lê mixabin ji ber ku vêna jî em wekî jin em ji bona xwe serbilindayiyekî dibînin ku dijmin ji hêza me jina ditirsê. Ji ber ku dijminê me dijminekî pir zeîf e. Eger ku ne zeîf ba, wê muqabilî me şer bi sing bi sing kiriba. Wê neçûba bi cisetê hevalê me yê ku şehîd xistî, wê pê nehatiba leyîstandin. Lê di şexsê va hevala de em dibêjin ew mamostê me ne, em şagirtê wan e. Îro em li ser şopa wa tên em tekoşîna xwe berdewam dikin. Li ser şopa şexsê di şexsê Şehîd Denîz de, Şehîd Feraşîn de, her wiha hemû şehîdên me yên tekoşînê yê ku di hundirê 14 sala de tekoşîn kirî, em vana ji xwe re esas digirin. Wê her û her slogana me ev be, wê jin jiyan azadî be, wê tekoşîna me xurttir bibe, her çiqasî hevalekî me şehîd dixin, hirsa me ya tûlhildanê wekî jin xurttir dibe, tekoşîna me xurttir dibe. Ev Nêzîkatiyên ku tê li ser jinê tê meşandin me piçûk nayêxe. Tersî wê soza me ya tolhildanê ya ku em bikaribin. Heyfa şehîdên xwe rakin xurtir dibe û wê tekoşîna me li ser wê esasî di şexsên va hevalên me yê fedayî de xurtir bibe hetanî ku em bigihêjin serkeftinê. Çawa min niha anî ser ziman xwestin ku bi ciseta hevalên me yên şehîd werin leystandin. Eynî demê de ev jî pê ve girêda ye. Jina Kurd bi keziyên xwe tê naskirin. Jina Kurd di destpêka dîrokê de heta roja îro Ji bona me ev keziyên me ji bona me tiştekî pîroz e, muqedes e. Dijminê me dijminekî pir zeîf e. Eger ku ne zeîf ba wê pora jinekî qut kiribana, wê şer kiribana, wê şerê xwe kiribana heta dawiyê lê lê mixabin dijminekî ku binketiye. Her çiqasî niha dibêje em hêzekî pir xurt in, em hêzekî demokratîk in, em hêzekî ku em dixwazin Sûriyekî demokratîk ava bikin, Lê mixabin hêzekî ku tiştna dike mirovahî qebûl nake, însaniyet qebûl nake. Eger ku îro jinek şehîd dikeve tu çi keziyê wê qut dikî ev tê çi wateyê? Ji ber ku ji hêza me jina pir ditirse. Her çiqasî em bêjin belkî gelek kes dibêje gelek axa me hat dagirkirin lê em dibêjin em serkeftî ne û em tu carî ji xwe re binkeftinê qebûl nake. Heger ku îro dijminê me ewqasî ji hêza me, jina, hêza YPJ'ê netirsaba, bi berxwedaniya YPJ'ê ya ku dinya alem bû şahîdê vê berxwedaniyê, kes nikare vê înkar bike. Îro ne ez tenê hatime ez diaxivim, ez axaftin înim ser ziman. Îro dîrokek şûn xwe dihiştin. Ji 2011 ve hetanî ku 2026 ê wê her û her berdewam be ev tekoşîna me. Çima gelek hevalên me yên jin taybet hatin hedefgirtin? Ev çi dike dixwaze biriya jinê civakê tune bike lê em bêje em hene. Eger yek ji me tenê jî mabe wê tekoşîna me berdewam be wê nikaribe tersî wê keziyê jinekî hat jêkirin bi hezara Jinên cîhanê pora xwe qut kirin, bi hezara jinên cîhanê piştgiriya vê tekoşînê kirin, keziyê xwe daha xurtir çêkirin yanî divêna em dibêjin moralê me nakeve. Tersî wê moralê me xurtir dibe, tekoşîna me wê ya ku em beramberî vê dijminî yê ku dixwaze me tune bike, axa me tune bike, gelê me qetlîama re derbas bike, em bêjin em hene wê tekoşîna me her û her berdewam jî be. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî fî.